پرس سرابۆجاک بربژێرە ئەفسەرۆکایەتیە دەم پارتی بۆ گەورە شارەوانی ئامەد سڵاوشتەرە ئەسکەی خۆشم نها لە ئامەدێن وان بەحسێ خەباتێ وەتکەین هون ینی دناو دەم پارتیە دەت وان ڕۆژاندا گەلێک بەحسە ئیرادەیەت ji ber çi îradeya Amedê ji bo we gelek giring e wekî dem partî. Yani iradeye gela Amedê her tim giring e mühim e ji bo me. Ji ber ku iradeya gel bu belki çil sal ji zêdetir hatta politikayan heremî dimeşe, politikayan ji bo nasnameya xwe, ji bo azadiya xwe û zimanê xwe dimeşe. Ji ber wê ki îrade her tim giring e, her tim mühim e û îradeye gel jî aniha îro zêdetir belkî mühim e ji ber ku ji wî sistemê da heremî de qayyum hene li ser şaredarî wekî hûn jî dizanin. Ji ber wê ki em dibêjin gelê Kurd îradeyê xwe biparêze, rêya xwe biparêze û îradeyê xwe û hilbijartin jî ji bo wî îrade pir mühim e, pir giring e ji ber ku gel dibêje em ê biçin ser sandiqê hilbijêrin em ê partiyê xwe hilbijêrin lê sê meh çar meh şûnda ew ê qayyum avêtin. Ji ber ku ev îrade belkî wisa xuyayê ku hat kutkirin lê îrade zindî ye, viraye, li heremî ye yani li bajêr da ye. Ne tenê girêdayî hilbijartinê heremî ye, ne tenê girêdayî şaredarî ye. Yani ama ev jî mühim e. Yani hilbijardin li Amedê ne tenê hilbijardina ji bo şaredariyê li cem we yani derîne we. Ev bersi ve xurte li hemberî sistemê Ankara. Ev bersi ve hemberî wî sistemê ku ev nasname, ev irade, ev çava bibêjin em ifade ev ifade dixwaze kut bike. Dixwaze zimanê me qedexe bike, îradeyê me qedexe bike. Biresira kesên di nav AK Partî gelek ji wan dît û ligal wan guftugû kir dibêjin em xizmetê dikin û gel dengê xwe dide me ji ber wê ku em xizmet dikin, em şû dikin û em kesekîn, em grupek karîn. Ez dixwazim bipirsim di salên borî de qayyum li vir bû, qayyum ji destê hikûmet e, hikûmet jî AK Partî ye. Qayyum çi tiştek ji bo Amedê kir? Yani em rastî bibêjin tiştek nekirine. Yani tiştekî kirine talane diziye tahribat e. Yani tahribatekî mezin ava kirine. Ji ber ku yani biryarên we projeyên we û gawên wî şaredarî wî qayyuman li gel girêdayê gel nîne yani. Ev biryarê gel nas dînin yani. Ev antidemokratik e, sistemekî antidemokratik e, talan dikin, dizi dikin, şeffaf nînin, yani aşkere nînin. Em nizanin bütçe çi ye, çava ye, bi vî havî ye, yani bi çi havî ye, çava bütçetê paykirin. Em vîya nizanin yani wek xelkê wek gelê Amedê em nizanin. û projeyên ku ev ava dikin ev jî bi rastî yani pûçikûn mezin nînin yani. Wekî din jî ev personelên xwe daire başkanı wekî din yani merivin ku di rêveberiyê de cih digirin ev ne ji wî bajarê ne Amedê ne yani. Hatin ji Kocaeli hatin, ji Kastamonu hatin, ji derve hatin yani. Ji ber wê ki tekiliya wan û tekiliya gel qute yani tune ye.
تو بخو نویا فایق بوجاکی یکم سروکا پارتی دموکراتی کردستان باکور مالبات و دیروکه که خواه هیا دالیه نتویی ده پشتی 2009 و هدف و بدف و دمه شارداری بدست خست گلک خبات بو وکی خباتی زمان وکی خباتی چاندا کردی گلک جهان ها ام لور نزیکی میدان شیخ سعیدی پیرانی ناف هات گوهرتند ناف تاق و باجاره ده و جاره وکی دم پارتی هونه چی بکن جبو زمان و جبو چاندا کردی وک تجی گوته بو براستی دما شارداریya Dem Parti yani HDP, BDP ev vaxt ji bo ziman ji bo çanda hunerin Kurdî pir giring bû pir pêşve çûyî bû pir xebatên xweş xebatên herêmî hatin avakirin vaxta ku em ê werin em dixwazin zimanê xwe biparêzin çanda xwe biparêzin û kimlikê xwe nasnameyê xwe jî biparêzin û pêşve biçin em ê dinêrin gelekî zarok û civan Kurdî naxwin yani kurmancî vederê li Amedê da nayê zimanê rojanê mixabin yani însanê wek min ku zimanê xwe pir pêş da alimiye pirin yani bi rastî ama ev ne tenê em çi bêjin yani ev ne tenê çabayekê tekiliye yani çabayekê insaniye gerek em ê wî çaba ji bo civak jî piçekî kolay bikin yani civak dixwaze xwe bi Kurdî îfade bike ciwan dixwazin zimanê xwe hîn bibin pêşve biçin ji ber wê yekî em dixwazin vek 2014 em dixwazin Zarokîstanê ava bikin Zarokîstan mektebekî dibistanekî pêş Beriya dibistanê pêş dibistanê bû me du hat ava kiribû li Bağlarê û li Yenişehirê em dixwazin ji bo her navçe her mahalle kreşên ûsa yani pêş dibistanên ûsa ava bikin bi zimanê Kurdî bi zimanê zazakî dimilkî ji gora wî herêmî em dibêjin li navçe li gundan da zimanê me pir tê axaftin ev pir hêz dida me ev pir motivasyon dida me û ev pir jî fikir û raman dida me em dibêjin em dixwazin li navên de da enstitûyên ji bo zimanê Kurdî ava bikin û pêşve bikin zimanê şano bi zimanê Kurdî pir giring e pir muhîm e ji bo me bû belkî 20 sal vederê li vî bajarê da şanoyê bajar Kurdî kurmancî dimilkî hat meşandin em ê dixwazin dîsa jî xorttir jî ev bê meşandin û vekidin jî sinema û sinemaya Kurdî jî pir giring e ji bo vî bajarî